Ji xwe ev jî dîmenên rasterast in ji pêşandana bajarê Amûdê ku tê de cotkar welatiyên bajarê Amûdê daketine xwepêşandanekê ji bo ku bertekê xwe diyar bikin. Lê îro ev yek ne tenê ji cotkarên bajarê Amûdê tê xwestin, îro ev yek ji cotkarên Rojavayê Kurdistan giştî tê xwestin ku dakevin xwepêşandanan û xwedî li keda xwe derkevin. Ez dixwazim rastirê hin peyaman werbigirim. Ya bo îro hûn jî daketine vê derê, peyamê we çi ne, daxwazê we çi ne li gorî em bêjin ev qerara ku derket ku wê genim bi 4 milyon û 600 be tona wî. Ev em derketin ji bo boyera ji bo bilyara genim em derketin ev bilyara nû gelekî Nirxekî gelekî kêm e bi rastî. 4600 werqe kîlo genim, kîlo genim bûzekê nayîne. Û milet di zehmetîkê de dieyîşe, di buhabûnekê dieyîşe. Û çi tiştê cotkarê dikirê gişî bi dolar dikirê. Û bi buhabûn ne ema bi dolar tenê dikir, bi buhabûn dikir. Em bi hêvî ne di hikûmet lêvegereke ji xwe re çêke û nirxê genim sera wî bilind bike. Bi kêmanî 50 sinit. Yanî alem helikî çûne ev buhabûna ki tê de ûca tu vê dijî yanî wek êk dibêje hêviya me hebû û got îsal dewlet sera genim hebkî bilind bike û bibe piştgirtiya milet bike. Menarî bû ib û bar li ser milet.